Di derheqê evê mijarê de bîner neja niha Serheng Qehreman Murad ji Rêveberiya Giştî ya Hêzên Ewlekarî Hundirîn a Kantona Cizîrê li gel me amade ye. Birêz Murad dema we xweş be. Yanî pirsa me sereke ew e û her kes wê jî dipirse gelo operasyona we ya li hundirê kampa Holê gihaştiye armanca xwe yan na? Şev baş heval, heval weke hûn zanin ev îro roja pênca ye. Operasyon li dijî şanê Razahayî yê girêdayî DAIŞ. Ser wî esasî jî kesê hatine girtin hijmara ku we gotî dor 20 kesa hatiye girtin û hijmarek çek jî hatiye girtin. Ji xwe ev çekê ku derbasî kampa Holê dibê ji bo şanê Raza bo ku ê herî cîhadê ferda di kampê de bin, ê girêdayî DAIŞ hem bikaribin wan birevênin û hem malbatê wan jî malbatê dereca ewil û du a siya karibin ku ji kampê derxin. Belê. Niha we çi şopên DAIŞ'ê di encama avê operasyonê de li wê derê dîtin? We qal kir ku hejmarek hatiye girtin, çek jî hebûn. Çi şopên din hewl yanî gi xuya dikin hewldanekî DAIŞ a liv û tevgerê li hundirê kampê xuya dike we li wê derê bi dest xistin gelo? Weke hûn zanin ev operasyon roja roja pênca ye û ev operasyon ya pênca ye jî û di di muqataa Cizîrê de çêdibe hem û hem li kampa Holê û hem derdorê hepsê ku weke hûn zanin ku 12,000 esker eskerê DAIŞ an hepsçiyê wan nakê li cem me girtîne. Bi rastî jî ev şanê razahayî ji çar heybo vir de yanî feraxeke emnî dîtin piştî hilweşandina rejîma Esed ku ket wa jî got ku em rejîm û em jî karibin tevgera xwe zêde bikin ji bo em karibin hem endamê xwe bikişênin û hem em karibin bi rehetî her werin di vî alanî de. Em wek wek hêzê rastî jî em ji weka yanî termalekî herî baş û em em karibin li pêşiya wana bisekinin rastî jî em nahêlin ku ev tevlihevî çêbê di mentiqê de. Belê. Niha berî destpêkirina operasyonê we gotibû ku agahî ketine destê we de di warê tevgera DAIŞ'ê de ew agahî çi bûn gelo yanî planên DAIŞ'ê çi bûn berî ku hûn vê operasyonê bidin destpêkirin? Berî niha jî me got wî piştî hilweşandina rejîmê û ev qerarê ku niha derketin ku ser televîzyona bela bûne in wela hêzê tehaluf an wek qewetê Amerîkî ê xwe ji mentiqê bikişênin ji ber ku jî ew jî dibêjin dibê em jî karibin bi rehetî her werin bes weke me gotî em wek hêzê hêzê me yê emnî û wek hêzê asayîşê bi rastî em li pêşiya vî ke ve qetişa sekinin ew dibêjin madam ji dervî têlê ku kampa Holê an kampa Roj em di hundirê hepsa de jî ew dibêjin dibê piştî ku Heyet Tehrîr Şam derbasî Şamê bûa em jî karibin bi rehetî her werin ser vî esasî ew dikin û xwe rêxistin dikin ji bo ku ew jî tevgera xwe di mentiqê de bikin ser vî esasî em jî em li pêşa weke em pêşa we sekinîne. Belê. Niha her cara ku operasyon li kampa Holê çêdibe yan jî li deverekê çêdibe, çavê Kurdan bi giştî û Şengalê bi taybet li rizgarkirina Êzidiyan e. Vê carê di vê kampê de hûn rast lê nehatin jinên Êzidî yên girtî, ciwanên Êzidî yên li cem DAIŞ'iya girtî di hundirê kampê de, yanî hûn rastî tiştekî bi vî awayî hatine yan na? Wallah vê carê di vê operasyonê de kesekî bi Êzîdî an jin tenha rastî me nehat. Heta niha jî ew tirsa wana ku in wela dewleta îslamî di zikê xelkê de ye ji ber lo tirsek heye heta niha bes vê operasyonê bi dest me neketiye. Belê. Pirsa dawiyê ez ê ji we bikim Birêz Murad. Vê gavê tevgera DAIŞ'ê li derdora kampê ji xwe di hundirê kampê de operasyonê dikin. Li derdora kampê çawa ye, li deverên din çawa ye? Ê Bakur û Rojhilatî Sûriyê bi taybet we got xeterî heye, DAIŞ di nav tevgerê de yanî tevgera wan bi çi rengî ye vê gavê? Bi komî ye, bi ferdî ye? Fînanseya wan yanî de'ma wan, sîlahê wan, çavkaniyên wan nas nekirine gelo? Heval weke hûn zanin tevliheviya hem di hundirê qapa de çêkin û hem dixwazin tevliheviya di hepsa de jî çê bikin. Weke weko hûn jî zanin ser exbaran ha elan dibê ino wela qewetê tehalufan qewetê Amerîkî xwe ji mentiqê kişên ew dixwazin tevliheviya hem di hundirê hepsa de çêkin. Û hem di kampa de jî çê bikin ji bo bêjin bê wela em hê ser ligê xwe ne. Ema ew ev şanê razahî yanî şerê ku dikin şerê teketeka dikin yanî ku eskerkî me an hazekî me bibîn hicûmê wî hazî bikin em wek hêzê asayîşê wek em zanin em ê şev û ro çavê ku nerazin ji bo vî miletê ha û hem qewetê eskerî jî ser vî esasî em niha kar dikin ji bo tevlihevî û ji bo çûn û hatina ku ev şanê razayî nikaribin ku tevliheviya bikin û heta di hundirê hepsa de di hundirê qapa de jî tevlihevî çênebê ji bo ku bibe aramî di mentiqê de. Belê. Serheng Qehreman Murad ji Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Kantona Cizîrê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Agahiyên berfireh derbarê operasyonê bi me re bi par ve kirin. Şev baş. Sax baş.